Ji doh ve şer û pevçûnên giran di navbera hêzên Kurdî û rêxistina DAIŞ ya ku bi tank û top û otomobîlên bombekirî li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike berdewam in û balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî 15 caran li çeperên DAIŞ dane û bi kêmanî 50 ji çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Li gor hin jêderên xwecihî li bajarê Kobanê rêxistina DAIŞ êrîşên xwe li derdora dergehê sînorî yê Murşid Pînarê zêde kiriye. Ku şerên giran û tund ji serê vê sibehê ve li nêzîkî devera sînorî ya di bin kontrola hêzên Kurdî de berdewam e. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan tekez kir ku şerekî giran di navbera hêzên Kurdî û rêxistina DAIŞ de li Başûr û Bakur û navenda bajêr dest pê kiriye. Ku rêxistina DAIŞ nêzîkî 90 êrîşên bi mûşekan ji vê sibehê ve li ser bajarê Kobanê pêk anîne û ji aliyê sînorê Bakurê Kurdistanê ve otomobîlên bombekirî derbasî bajêr kirin û teqandin. Û ji aliyê xwe ve hêzên Kurdî bi tundî bersiva wan dan û pêşmergeyên Kurdistanê nêzîkî 100 carî taxên di bin kontrola DAIŞê de bombebaran kirine. Li gor rewangehê ku di van 24 demjimêrên borî de 50 ji çekdarên DAIŞê di encama êrîşên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser pêgehên wê rêxistinê li bajarê Kobanê û derdora wê hatine kuştin. Û ji aliyê xwe ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî duh 10 caran çeperên DAIŞ dane û ji vê sibehê ve pênc êrîşên esmanî jî pêk anîne. Hêjayê gotinê ye ku hêzên YPG ji aliyê aniya rêya Helebê li başûrê rojhilatî bajarê Kobanê pêş ketiye û gihaye nêzîkî bajêr li cem gundê Tirmikê her wiha meydana Azadî li navenda bajêr ji bin kontrola DAIŞê derxistiye. Menal Mihemed, Ark.